چالاکیya grava birçîbûnê ya li Hesekê ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Apo hatibû destpêkirin bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Di daxuyaniyê de hate gotin ji dema ku komploya navnetewî ya li ser rêber Abdala Öcalan pêk hatiye û heta roja îro dewleta Tirk tevahî rêbazên hovane bi kar dîne. Her wiha hate destnîşankirin ku rixmî tevahî hewildanan yên dewleta Tirk û şerê li dijî fikirên rêber Abdala Öcalan lê vîna rêbertî di belavkirina îdeolojiya fikirê rizgariyê de lawaz nebûye û li tevahî cîhanê deng veda. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotin tecrîda li dijî rêber Abdala Öcalan nayê qebûlkirin û heta dawiyê ew ê li ber xwe bidin. û ta roja me îro hemî min pêkirin ji dervî mafnasî û zagonên navdewletî di derheqê wî de tê kirin. Tevî hemî zor û zextên dewleta Tirkiyeyê rêber Apo